Dikare li dîwara jî binêre, li her terefê xanî binêre. Îşte van dera hagir xirabiyê avê dira. Em dikare her bikev banyoyê jî. Xirabiyê. Yani her duwar xwe re ji hev qetiya ye. Dî nikar tê ya. Duvara komple hevdu berdaye. Tişkî saxlem tê de nemaye. Ji însanê yetkîlî jî em yardimê dixwaze. Kopma wê zara giş kestiye. Potansiyel geliye. Em dikişin çar dikin. Dikişine tite çek. Siz bir perişanı bir hındır çi hındır. Em li mal nebûn. Em hazır nebûn. Giş çatlamış biye, giş çökmüş biye. Ew ne erkenleri xanî. Ha mecbur ne No. Xanî manî me giş çatlamış bûn. Mesela em birinca naxwazin, şekir naxwazin, yardimekî bo em vî zivistanê te de xanî xwe temîr bikin ya xwe yardimekî bo xaniya. Xanî mîsal çêkiribû. Xanî mîsal çêkiribû, xanî me hîna teze temam nekiribû gijê ew bû. Yani xanî me jî were ew nebû. Giş hatiye yani em ne bînda rakerin gerçi xanî gijê ew bûn yani. Donzdara 15 deqe ma deprem çêbû û bû zarînî em hatin. Me bi destê zara girt me deranî. Hundir dûman bû. E, û em jî piştî em şev ranazê. Em do jî pêr jî. Du roy em ranazê îşev dibi sê ro. Tehlike ye. Sürekli derece ya. E, Sürekli dihece. Îşev sê cara heciya carekî sayın waliyê me li vir bû. Dora ewil 5.1 heciya, şixwe 6.1 bi heciya zav zêç giş diçû. Zayet büyük, zayetek pir zêde çêdibû. Piştî wê ra jî gava walî me hat, sayın walî wan hat, dîsa hinek heciya ew bi xwe li vir bû. Paşê got çi Faruk wekîlê me telefonî wî kir pêr mijûl bû. Got çi gerek bike em çê dikin. Wele nizanim em çadir hebe em ancak kevin çadirê em ana li dervana. Êvarê saet yekî da walî hat. Walî yardımcısı hat. Sağlık müdürü hat. Kızılay başkanı hat. Got gerekenê wî çi be got em yardım dikin em ji we çadir madir. Giş yan çatlağı. Ketin ew ne her der çatlağı xanî herkesî çatlağı. Hinekî ağır xisa yani ew ki dî qulanı miş nav ne nikar bikevî. Û hinek jî dixwazî jî ê yetkîlî were hewariya me de were. Hewariya me de jî ê pêce sikinî saet dora yekî yek û nîvê wan da walî hat. İşte walî tevî personelê xwe ve hat. Hinekî bi me re mijûl bû sohbet kir û got em ê ji wer çadira bişînin. Walî çû em jî dî ma heta sibê ana jî durma me ahaye. Wele em ne wî rakevê em îşev derve mecbûr derve dimînin. Çadir jî tune em ê hema şal derve dimînin dî heta hera eger devletê yardimekî day bi me baştir.